Li gundewarê Şamê li taxa Qelemon artêşa Azad xefkek li hêzên rejîmê û milîşeyên Hesen Nasrallah veda û di encamê de 40 ji wan hatin kuştin. Di heman demê de li bajarokê Dêrxibiyê hêzên rejîmê bi mûşekan ew topbaran kirin û di encamê de jinek û sê zarokên wê jiyana xwe ji dest dan. Her wiha li Wadî Bereda çalakvanan ragihandin ku tirimbêleke mayînkirî nexweşxaneya bajarê Cîrûd armanc kir û di encamê de gelek ziyanên madî çêbûn. Li gundewarê Helebê li gundê Xantoman pevçûnên tund navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de rûdan û di encamê de hejmarek ji efserên rejîmê hatin kuştin û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de li bajarokê Ezîze firokeyên rejîmê bargehên xwe bi şaştî topbaran kirin û hejmarek ji wan hatin kuştin. Dêr Zor Medînet Muhesen Gara min Teyran Herbî. Li Dêra Zorê li nêzî balafirxaneya leşkerî pevçûnên tund navbera DAIŞ û rejîmê de rûdan, bê ku encamên wê werin naskirin. Her wiha li bajarê El Muhesen firokeyên rejîmê bi şeş êrîşên asîmanî topbaran kirin. Di heman demê de li taxa Hicana li bajarê El Bûkemal firokeyên navnetewî bargehên rêxistina DAIŞ'ê topbaran kirin. Allahu Ekber. Li gundewarê Quneytra Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li bajarokê Meshera da. Û li gorî daxuyaniya Artêşa Azad hejmarek ji hêzên rejîmê di xefkekê de hatin kuştin. Her wiha hêzên rejîmê bajarokê Meshera bi çekên giran ji girê Şear û Şehem û Krom topbaran kirin.